Ka çiraya me geş nebe. Ta ku çiraya me geş nebe, hûn ê tu carî ronahiyê bi çavên xwe nebînin. Ta ku em dîl û kole bin, em ê her nîkût û nîran, top û zincîran li we kin. Hûn ê me qir bikin, xwelî li serî we be. Ger em bimirin jî em ê tenê dilîtiya xwe ji dest bidin, wenda bikin. Ma çi ji dilîtiyê taltir e? Ger em bên kuştin jî ma kî ji koleyê şehîd zaltir e? Hûnê me qir bikin, hûnê me qir bikin, xwelî li serî we be. Piştî mirinê jî em nahêlin hûn welatê me ji xwe re bikin mal. Em rê nadin hûn goştê me bixwin weke qirereşk û qertal. Qet nebe em ê bibin kurmik bikevin nav dexlûdanê we. Em ê bibin kumik bikevin nav pariyê nanê we. Em ê bibin mar û mişk bi we vedin li nav nivînê we. Em ê bibin mîkrop û şêrpençe biherîmînin xwîna we. Em ê bibin kul her carekî li derekî laşî we derkevin. Em ê bibin jan ji sed aliyan ve bi ser we de bên. Em ê bibin zeriyên hezarling gewriya we hişk bikin. Em ê bibin pirzik li ber lêvên we. Hûn ê me qir bikin, xwelî li serî we be. Piştê mirinê jî em nahêlin hûn welatê me ji xwe re bikin mal. Em rê nadin hûn goştê me bixwin weke qerereşk û qertal. Hûn ê şahiyê bikin, em ê lê we bikin şînî. Hûn ê behiyan deynin, em ê we bi pêkenînê gêj bikin, em ê zimanê we hişk bikin, çavan li we tarî bikin, em ê bibin mûyê nav nanê we û cema di nav ava we de ta ku çiraya me geş nebe. Hûn ê ti carî ronahiyê bi çavên xwe nebînin ta ku em dî li kole bin, em ê her mîrkût û nîran, top û zincîran li we kin.